Felek Yûsef, Hevseroka Desteya Herêmî li Kantona Firatê. Em niha sala 2024 wekû gelê cîhanê bi giştî asta ku em gihîştinê kê ye. Ji xwe bûyerên hane ku tên qewimandin, şer û pevçûnên ku li cîhanê û taybet li Rojhilata Navîn kûrtir û girantir dibe, ji xwe berê jî nav lê hatiye kirin. Ewa şerê cîhanê yê sêyemîn e. Yanî berî vê şerê du şer di cîhanê de hatin kirin. Şerê cîhanê yekemîn û ê duyemîn. Lê niha rojên ku em tê de jiyan dikin rojên şerên cîhanê yê sêyemîn in. Şerê cîhanê sêyemîn ne di roj şevekê de hate destpêkirin yan di salekê de hat destpêkirin. Ji xwe her kes dizane Em bêjin ribê qerna berî vê, sedsala berî vê, ribê herî dawî êdî ber bi dawîbûna Îtîfaqa Lozanê dihat kirin. Yanî sedsalek derbas bû, qernek derbas bû. Ew hevpeyvana ku di navberî hêzên ku em bêjin berî wê di Îtîfaqa Lozanê de li hev rûniştîbûn, parvekirinekî bi çi rengî çêkiribûn bi dawî dibû êdî ber bi dawî ve diçû. Ji gor wê jî nexşeriyekî Pêşerojê ji alî wan hêzên hegemon ji Rojhilata Navîn re û em bêjin bi giştî cîhanê re tê resimkirin, hatibû resimkirin bi navî Rojhilata Navîn ya Mezin proja xwe xêz kiribûn, hazir kiribûn. Lê heta ku kanibin wê projeyê li ser erdê pêk bînin li pêş xwe hin astengî û kelem dîtin. Yek ji wan astengiyên herî girîng û sereke felsefa Rêber Apo bû, fikra Rêber Apo bû. Ji bo wê jî em dema Rêber Apo jî vê dinirxîne, divê di girtina min de komplo, di komploya hane ku bi serî şexsê min de hat destpêkirin, Di wê demê de şerê cîhanê yê sêyemîn dest pê bû. Yanî dema ku dixwazin tiştê ku armanca xwe li ser erdê bînin bi cih bikin, astengiyên li pêş xwe radikin. Ew hêzên hegemon, hêzên navdewletî. Ji bo wê jî meznahiya komploya hane ku bi şexsê Rêber Apo de li ser fikr û felsefeyê, li ser pêşeroja gelan hate çêkirin, wê nîşan dide. Çimku felsefa Rêber Apo li dijî sîstemên navdewletî bû. Li dijî ew sîstemên ku yek al û yek ziman û tek çand. Li dijî sîstemên ku ji derveyî xwe ti kes qebûl nedikirin, ti ziman qebûl nedikirin. Yanî êdî pişaftina gelan û yanî dewletbûyîn ew jî sîstema dewletbûnê gihîştibû merhelakê rastî êdî nedihate qebûlkirin ji aliyê ti kesî ve. Ji bo wê jî ew hêzên hegemon ku li hev rûniştin ku dixwastin pêşerojê de nexşeriyekî ji bo Rojhilata Navîn ya mezin çêbikin, pratîkê kin, kelema hane li pêş xwe dîtin me got Rêber Apo bû, felsefa Rêber Apo bû, felsefa azadiyê bû. Ji bo wê jî di komployê de dest pê kirin. Hazretiya ku niha li ser erdê yanî zêdetirî 25 sal bûn ku Rêber Apo hêsîr hatî girtine. Tiştê ku Rêber Apo berî vê hanîbû ziman û tiştê ku Rêber Apo di hundir girtîgehê de heta demê ku agahî jê hebûn, heta demê ku hevdîtin hebûn, gotinên Rêber Apo rastî jî niha li ser erdê têne pêkanîne. Texmînên ku Rêber Apo kirine li ser erdê têne pêkanîne ji ber ku Rêber Apo di nirxandinên xwe de pêşeroja civakan nîqaş dikir û asta wan sîstemana jî dida naskirin û nas dikir. Dizanîbû çi difikirine. Yanî hêzên hegemon çi difikirine. Ji xwe wekû civak yanî em bêjin bi giştî civak gihîştibûn astekê ku ew sîstema dewletbûnê nayê qebûlkirin. Êdî nê jiyankirin. Û Rêber Apo jî çûkaniya xwe de vê dibêje, Divê jiyana hane ku îxanet lê hatiye kirin, ez wê jiyanê jiyan nakim yan ez ê sererast bikim. Ji bo vê jî Rêber Apo gotin û fiil kire yek. Yanî bi rastî jî proja hane alternatîfa wê jiyanê, jiyana hane ku îxanet lê hatî kirin, proja netewa demokratîk pêşkêş kir. Ji xwe netewa demokratîk mînaka wê, modêla wê li Bakur Rojhilatê Sûrî ev zêdetirî deh, danzdeh sal, sêzdeh sal bûn ku li ser erdê pêk tê ye, tê jiyankirine. Ji her kesî re bû modêlek. Her ziman, her ol, wek wekheviya di navberî cinsan de. Bû modelek wê alternatîfa jiyana ku bi hezarê salan e bi fikra mêr, bi zîhniyeta zikurî civakan diparçiqînin, tune dikin û xwe ew sîstemana xwe li ser civakan xwe jiyan dikin û temenê emrê xwe dirêj dikin. Yanî niha şerê ku tê qewimandin em bêjin şerê Îsraîl û em bêjin Hizbullah, Hemas e, ew çeteyên hane ku hêzên wekû Îran, wekû dewleta Tirk wa dewletên ku dixwazin rastî jî li hember gelan ya jî li hember pêşeroja gelan astengiyan çêbikin û xwe diparêzin, temenê emrê xwe û desthilatdariya xwe diparêzin. Yanî gihîşte astekê ku êdî biryar yanî hat dayîn ji bo tinekirina wan kesê ku destê wan bû ya jî eskerê wan her du dewletan bûn û li kêlek wan jî Rûsya û hinek em ê dewletên hane ku wan re alîkar li alî din jî zaten tehalufa NATO heye. Yanî em bibêjin her hêzek, her qutbek bi armancê xwe nêzik dibe. Lê di dawiyê de yanî ji em ê pêşeroja gelan berçav re derbas nakin. Bercewendiyên xwe yê aborî, bercewendiyên xwe yê ku kanibin serweriya xwe bikin, hîn bîtir alemê hukum bikin ji bo wê ew difikirin. Ya Rêber Apo ya me wekû partiya PYD xeta siyemîn bû. Yanî îsbat bû ji her kesî re ku dema xeta sêyemîn hat hilbijartin, xeta hane herî rast û li ser erdê ku hate pêkanîn û herî serkeftî heta roja îro di hundir aloziyê ku tê jiyankirin li herêmê de ew xeta sêyemîn yanî xeta ku gel li ser axa xwe bi rûmeta xwe jiyan bike, xwe bi rêva bibe. Ne netewdewlet, yanî em bêjin netewa demokratîk bi hemû mukewînat û pêkhateyên ku li ser axê jiyan dikin bi hevdu re pêşeroja xwe diyar bikin, bi hevdu re kanibin xwe bi rê ve bibin. Bi taybet di pêşengtiya jin de. Yanî niha demê ku şer têne avakirin bi rastî jî her kes zirarê jê dibîne, xweza jî zirarê jê dibîne lê ê ku herî zêde Zirarê dibîne jin û zarok in. Taybet jî em bêjin jin ji ber ku zarokê xwe li ber çavê xwe bi halekî de dibîne, di rewşekê de dibîne. Yanî eger ne şehadet be û ne perçiqandina zaroka li ber kezebê dayikan be herî kêm mehrûmbûna zarokê xwe ji her tiştî dibîne. Yanî di şeran de jiyanekî aram tune ye ji bo zarokê te ber çavê te aram jiyan bikin. Em bê alî tenduristî de kêmasî û lawazî derdikevin, alî xwendinê de her her aliyê de êşa zarokê xwe ew dayika jiyan dike û jê zêdetir aborî û jê zêdetir ji xwe ew çekên hane ku têne bikaranîn di hundir wa şerana de. Yani em dikarin bêjin yê ku herî zêde ziyanê ji şeran dibîne jin in. Lê Ferq û cudahiya di navberî şerê cîhanê yê sêyemîn û yê berî vê ve ew e ku em niha di merhela ku em tê de jiyan dikin sedsala 21 an e. Sedsala 21 teşbîhe ew şerê cîhanê yê berî wê nabe, teşbîhe salên berî wê jî nabe. Cudahiya vê sedsalê, cudahiya vê şerê hane ê sêyemîn ku jin êdî dikanibû yanî jinê êdî xwe nas kiriye, jinê êdî îrada xwe zanibû, jinê êdî yanî parastina xwe kiriye, jinê xwe bi rêxistin kiriye wekû jinên YJA Star, wekû jinên YPJ, jinên em bêjin Şengalê yanî hêzên jin êdî hatine avakirin, jin êdî xwe nas dike û dikane di derbarî xwe de biryarê bide, di pêşeroja xwe de biryarê bide, tekoşînê dike jin. Ew ferqa hîşt ku Yanî dikanibin jin em ê ji her kesî zêdetir ziyanê dibînin lê hîro jî ji ber ku jinê bi hezarê salan e ji her kesî zêdetir ziyan dîtiye hîro jin wê pêşeroja xwe resim bike ye ew jî wê zaten her kes dizane bi fikr û felsefa azadiyê ku jin hatiye perwerdekirin bi felsefa Rêber Apo jina hane ku xwe di felsefa Rêber Apo de kûr kiriye nas kiriye îradakî qewîn hêzekî qewîn girtiye mînaka wê dîsa em kan dubara bikin li Rojava û li Bakur û Rojhilatê Sûrî dinyayê dît ku jina YPJ bi çi rengî dikanîbû li ber hêza hane herî tarî hêza hane ku xof xistibû hindir dewletên hegemon hindir em bên sîstemên hane mezin jina YPJ jina ku bi felsefa Rêber Apo hatî perwerdekirin wê jinê dikarîbû bi îradakî xort va hêza bişkênanda û serkeftinên dîrokî qezenc bikirana. Heta roja îro jî berdewamiya wê ye yanî niha li kêlek wê jina hane ku xwe nas kirî, jina ku di saziyan de kar dike, jina ku hevseroketiyê dike, jina ku komînê xwe bi rê ve dibe, meclisê xwe bi rê ve dibe, saziyên xwe bi rê ve dibe. Yanî em kanin bêjin di sedsala 21an de sedsala jinan e ji xwe rêbertî va aniye ziman. Li ser erdê em dibînin niha ribê destpêkê ji sedsala 21an jinê kanibû yanî heta astekî mezin xwe bida naskirin û bida îsbatkirin. Mînaka wê herî dawî jî. Yanî rastî jî li Hindistanê dema ku êdî jin ti carî qebûl nake li ti ciyî ziyanek bigê jinekê. Belkî berî vê pir tişt dihatin qewimandin bi serî jin de qutbûn hebû, agahî ji hevdu tune bû ya jî ew hêza hane ku rêxistineke jin hebe kanibe li jinê xwedî derkeve tune bû. Lê hema niha li kîjan alî cîhanê zextek, şidetek, zorek li jinekê bibe, jinên cîhanê bi giştî bi hevdu re xwedî lê derdikevin, bi hêz berxwedaniyê dikin, mafê wê jinê diparêzin, li hev xwedî derdikevin. Ev jî dige merhela hane ku Rêber Apo dibêje di şikênandina jin de civak hatin şikênandin, îro jî bi berxwedaniya jin, bi pêşengtiya jin wê em bêjin civak bi giştî cîhan were xelaskirine. Ji bo wê jî em dixwazin vê bibêjin yanî Sedsala 21an sedsala jinê ye û hate îsbatkirin ku li ser erdê rastî jî jinê gavên dîrokî û ber bi çav in, avîtine. Heta em berdewamiya wê bikin, rastî jî em sedsalê bikin sedsala xwe wekû jin, gerek e em şerê cîhanê yê siyemîn dawîkirina wê bi azadiya gelan bê. Yanî ne careke din em bêjin lozanekî nû dubare bibe li ser serî me, dîsa bi sedsalan em wekû jin û zarok û civak bi giştî di perçiqandinê re derbas bibin na. Dersî wê gerek e sîstemên demokratîk bin, gerek e jiyana hevbeş bê, hevjiyana azad bê, gerek e edalet hebe, gerek e aramî hebe û rûmeta însanan hebe. Ser vî esasî gerek e em tekoşîna xwe berdewam bikin, xebatê xwe berdewam bikin. Armanca me sereke jî heta em kanibin bi vê rewşê gin, azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ye. Ew jî ji me tê xwestin di serî de wekû jin em kanibin li dor Rêber Apo bibin wekû xelek. Çawa ku Rêber Apo hêviyê xwe di jinê de dît, ji xwe ê me jî berî vê Rêber Apo ji bo me wekû roj e, pêşeroja me di felsefa Rêber Apo de ye. Azadiya me jî ti wateya xwe tune heta ku fîzîkî azadiya Rêber Apo em di nava xwe de bibînin.